Bername Çanda Dayikê dema we xweş bê temaşevanê hêja û delal. Em ê îro bibin mêhvanê gundê Sîha Biçûçik. Gundê Sîha Biçûk girêdayî navçeya Tirbespiyê ye. Em ê îro herin cem dayikê xwe, hem dayikê xwe ziyaret bikin, rewşa wa jî ji nêz ve bişopênin û em ê radestî temaşevana bikin. Em dibêjin benda me bin, em ê niha derbasî gund bibin. Merheba. Ehlen ser çavê me ehlen sehlen. Çawa yî? Wala baş im elhemdulillah hûn sax bin Rabbî. Xwedê ji te razî bê. Em karin heme navê xwe tu bidê naskirin ji temaşevanan re. Navê Mehsûma ye. Mehsûma Elî ye. Ser çava ehlen sehlen. Sax bê Rabbî. Em karin hê bêhtir te nas bikin. Mehsûma Elî me ji Girkê Selma me ev çend salê min hatime Sîha. Û ez li vir jiyan dikim, zarokê min elhemdulillah şeş kurkê min hene, çar ne li cem min in, du li cem min in û em jî karê xwe ro bi ro dimeşênin. Xwedê emrê ya dirêj bike Sax bê Rebî, Xwedê ji te razî bê. Û ev mûnetê malê ye, şixulê mala xwe em dikin, me avdan kir, me pembû çandin, em çûne a şêfê, me semad û me hemû şixul dikir. Ev karê çolê ye. Ev karê çolê ye û niha jî me me mûnetê xwe me miloxî çêkiriye, me panîr, bamî, miraba, mekdûs tiştê tiştê heyî me çêkiriye, me heziriyê xwe kirine. Û em jî şo bi roj şixulê xwe diqedihên diqedihê. Te behsa semadê kir. Erê welleh min semad ser milê xwe kiriya. We semad jî li erda dikir. Min li erda dikir, aha arê evdê û meşkebe jî dikir. Li vê cih niha dibêjî min raja vî kîskê he nema karim. Yanî te ji têra xwe kir. Erê bi Xwedê. Xwedê min kir heta ez betilîm. Wexta we ev kar dikir yanî te behsa semadê kir û we pembû jî çandin zarokê te çend bûn hingî? Xwedê zarokê min heme ev cîwîkê min tenê nebûn her çarê dî hebûn. Ez ê vê cih ji nû ji çolê êm û ez ê vê cih me ne hefade bûn hefade jî nebûn tifik bûn. Û ez ê rabim cilkê zarokê xwe nû avê germ kim nû wa cilka şom Ew di razihanî min ez diketime şixul de careke dî. Û wextê em dîsa dihatin carna deh sindoq bacan me tanîn. Ez ê wa qasa jî kime ava bacana tevlî wa dergûşkê xwe û wa hefadeke û cilkê ser tifkê vê cem min dikelandin min digot ji bo cilê zaroyê min spî bin. Wa de dilewitandin min çû spî dikirin. Erê welleh Xwedê me tehb gelek dît. Me dendik diweşandî, me bi kerê dendik ji çolê tanîn, Xwedê tiştek nema me nekir. Te behsa cilika kir. Te dî ew cilik ê zaroka. Hineka digot berî cilika ax dikirine bin zarokê xwe de. Ax xwe, wellahî kurekî min ji kendal mûlo kir. Hingî ew hefade lê nedihatin. Rojkî rehmetiya ciya min got keça min carê axa sor Bixe bin de çend roja min jî axa sor dixiste bin de. Lê xwehaka min hebû kîsê xişxişkî dagirtin û çile haziriyê xwe dikirin, dikirine bin zarokê xwe de digot zarok pê qelew dibin. Belê. Carê dayikê me digot ew ax jî hinekî germ dikirin. Germ dikirin erê lalîka ila di bin sobê de bû. Û vê cih digot zarok pê siheta xweş dibê pê qelew dibin. Ev bo tirayê me bo tirayê we neke Na na ji bo tirayê çêtir bû gelekî jî. Û ev melhemê hayê şelqanê we ne ew ax çêtir bû. Erê wala. Her roja me ya îro de em bêjine em bêjin zarokê xwe me ax dikire bin we de. Erê bi Xwedê. Ana kurê min qisam kê bê çav cem ax kiriye bin. Yanî wê rengekî dî. Erê bi Xwedê. Çavekî dî lê me. Na na wilo ye wellahî tiştê berê heme çêtir bû jê na. Lê rastî taba berê herî û nevegerî. Û em qeleha bûn çola. Ew wer jî ê we tenê bûn yan we dendik Na wala yê me bûn. Yanî erdê we bû hemî. Erdê me bû. Em tev de çûn du xwehê wî jî hebûn dihatin tev de çûna a şêv bana, darikê pambû bana lê pambû me neçûne çinî em hene. Lê wekî dî wala em bûn. Xwedê heta bûyî gihayê nav jî digot biçinin bikine daha xwe de bêne ji ber kara. Erê. Erê wallah. Yani siheta te jî hingî ekîd e. Oho siheta min gelekî xweş bû. Erê. Va li cem vê malê pîr bû. Na na hê jî wala. Erê bi Xwedê. Hê jî te hez zarok anîne maşallah. Şeş in wala min Şeş in. Şeş anîne. Şeş Şeş in. Min şaş got. Yani te şeş zarok jî anîne oqa kar jî te kiriye. Xwedê heme jî bi rezala tu çola tu bikê nekî berê feqîrî bû. Belê. Ne weka niha tişt nebûn. Xwedê me bi zorê me hevdû dimeşand. Vêca Xwedê qeda elhemdulillah niha. Yanî her tiştê we ji malê bû? A me heme tişt erê walla heme heme tiştê me ji malê bû. Me tiştê xwe ji malê çêdikirin û me difirotin jî tiştê zêde dima yanî tiştê me hebûn zehf bûn. Lê van sala de kes nema pambuwa çênê şixulê wilo dike. Li hewşa de zarok ji xwe re niha çên. Rastî ez bêjim me te ne ez çênim. Ebas û Cemal û hewşika me heye û dîsa şînkayî ji xwe re çênin. Qedihê. Wexta we ew tişt anîn te got dendêk û pembû ev tiştê wilo we şînatî jî di bere diçand bexçe me bexçe wan ekê çawa? Bexçê me jî hebûn. Bexçe hebûn heme tişt hebûn. Xwedê me me tiştek ji etara wan nedikirî. Bexçê me hebûn. Mûnetê xwe we çilo dihiland hingê? Me mûnetê xwe jî aweka niha dîsa me bamiyê xwe hişk dikirin, me bacanê reş dikolan. Me heme şixulê xwe heta carna me ew bacanê sor me dikirine qet me didayne ber tavkî me dihiland ew xweştir bûn jê niha. Wallah. Niha vê cem dikine qetremîza we de. Erê bi Xwedê îsal du sal e min nekiriye qetremîza de. Ji kufletê min jî nemaye em her sê çarek. Wexta bacanê sor we dikirine qet. Erê. Yanî çawa vê ca we çê dikir? We dîsa deynane ser bacanê reş we çawa dikir? We dikiriba tawa te kiriba binê beroşa xwe ya meqlûbê de çi ba bacanê te Li ber tavkê we hişk dikir we yan li ber sêweke milûxiyê we? Li ber tavkê hişk dikirin. Heta petîx nebûn ew petîx hişk dikirin. Erê qey dikê petîxa? Erê walla. Ew jî me hişk petîxa deynana ser ku derê? Digotin deynana ser kayê yan jî? Na walla ne ser kayê. Ser texta ser cilikê na. Ew şebeş bûn û dihilandin nav kayê de heta sersalê. Digo heta serê sala kurmancî du sersal in qey. Serê salê divê şebeş bixwin. Divê wî şebeşî bixwin. Ha û û ew goştê meksûda jî dihilandin ku heta serê salê. Belê. Yanî şebeşê weke demsala me îsal heta berê me li serê salê ye. Divê şebeşekî wê salê bimîne serê salê. Xwedê berê wilo dikirin got divê bimîne heta hingî ji bo bixwin. Ka niha kî îtîrafê va tişta dike. Yanî weke bacanê mekdûsa milûxiyê ji xwe hingî nebû. Na na milûxiyê. Ev bacanê mekdûsa ji hingî we çê dikirin? Xwedê gelekî alemê çê nedikirin hinga. Erê bi cih niha va sala wilo çê dikirin nebû wê qas. Te mûnetê xwe îsal te te çi hezirtiye çi kiriye? Xwedê Xwe berê me jî li meha milûxî çê kiriya. Min bamî hişk kirine min hinek hişk kirine û min hinek kirine beradê de. Û min mekdûsê xwe jî niha min çê kiriya min hinek miraba tirh çê kiriya. Şixulê xwe hinekî bi ser hev de aniya. Va can kolane ev. Ji xwe te dî hinek tirih diesirênin jî. Yanî bê ew Na walla min du kel ez du kel sê kela dime tirhê xwe û dikime teştê de û dinixumên û ber tavkê hişk ê heta tîr dibê. Ez wilo nakim. Yanî tu na kelênê jî tu Na na du kel sê kelê tena me heta ji rengê tirih derkevê. Ji xwe hinek tirhê reş çê dikin. Na tirhê reş û tirhê dîtirê jî heye. Lê min digot niha ez ê bacanê reş jî ez ê ênim hinek mireba wa çêkim. Lê min tiştekî dî na wilo min çê nekiriye. Ez ya tirhê çê nakim ya esrandî. Hûn sîrikê hûn jî çê dikin weke Wala sîrik ji min re ji dêrkê tê. Koçerat hi sîrikê Xwedê sîrik ji wê dê me ne mirovê min jî koçer in. Yanî tu sîrikê xwe ji wan distênê were tu çê nakê. Na na ew ew ji min re sîrik tên lê ez panîr ji wir dikirim ez tênim çê dikim ji xwe re. Ji xwe ew xarkê ma jî hene. Dibêjin Xwedê me ne mastê me nîne ez bêjim sewalê me heye nîne. Te îsal ji xwe re çê nekiriye. Na wala min xarik çê nekir. Ez nikarim pes xwe dîkim ji ber re bo. Û ma jî min nekiriye û nakime xarik. Ber wî mastî jî ji xwe re bikirin û xilas. Yanî tu bela ji xwe divekê te xarikê min ji war çênekir. Na bi Xwedê min xarik çênekirin. Xwedê got bi ya vê ji va jî çênakim. Te dî dibêjin ew xarikê ma ser destê dayîk e. Xweştir ji vê lebina îro ya memela we nake hinekî zû yanî xira dibe. Xwedê ji xwe xweştir e lê vê cihê got sewalê we hebê ya terê mast mane tu ji xwarina xwe re tu çê bi zorê ji wa distênî. Heqê xwe ye. Xwe nikarim sewal ez ji rû sala zatime vê dî min sewal xwe dî nekê xeswa min hebû wela min arî dikirin gî berê rebo min re nebû piştî ve cêwikê xwe rebo min re çêbû xwedê got teyrik çênabin di xwe dîkê vê ca me bi rê xwe ya jî mirîşka xwe Te jî xwe zêde teev e. Erê xwedê bêje evdê. Em her ne cem evdê. Erê Te behsa ya bo kê. Erê bi xwedê. Bavê Ebaş xwe tu wî nakê ez bêjim yanî hinekî temenî nakê ji ê te jî meztir e. Erê. A we çilo jiyana xwe bi hevdû re. Ev qa kar we bi hevdû re kir. Xwedê Û erdê tiştê ez rastî. dizanim jî dibêjin her du jî çi carayek wa dibînê jî eynî weke bûk û zavan e bi hevdû re bi kêf û bi eşq in. Em karin hinekî bikevin navbera we de. Navbera te wî çawa Xwedê ye? navbera me xweş e û roja ev hatina heta niha jî tiştek nebûwa û erdê rastî gelekî qedrê min jî digirê. Îhtîrama min gelekî digirê. Û ez jî me muqabil divê her du bi hev re bê. Me ne wilo ye. Û zarokê me jî elhemdulillah ha ev her dikê cem e û yê dî jî bi Xwedê min çi bêjin weke me ye. Qedrê me digirên di xebera me de ne me ne bi nehmetek e. Erê wela. Dibêjin ku rojekê tu ne li darî bavê Nûşeng vê Erê. Dibêje nexweş dikevê. Gel vê hinekî. Ez çûme Kurdistanê em got me çine Qendîlê Eyda Newroz. Ez û Ebas çûn. Kurê me yê Almanya jî hat. Em çûn êvarî, êvara Eyda Newroz celtayê lê da. Derbasbûyî bê. Sax. Ew çima tu ne hazir Ez çima ne hazir im. Sibê min got kurê min kam herine eydê bavê te got em li wir bin ha bavê te fecrê ez derxistibûm. Got îro icaca û rebo bi te re ya. Em îro em dernakevin yanî. Erê min got em naçin çima niyaz nayê cem min. Got niyaz jî qe şixulê wî hat. Nabê newêrin werine cem min wê ew ê çav bikin girîn. Heta vê cewlo me heyê ê wê girî wê deng nake rabû evdê rojekê min de telefon ji min lê da. Diya nûşe em gohê golas min şeşfê me celtayê li min da. Min jî qîrek da min sedqa ve kire zarok. Got çima we ewil ji min re negotiye. Ê bi Xwedê xweş e bi hev re tifaq hebe. Rast e bi rastî jî yanî yek. Êca ez hatim hate pêşiya min tirbespî ye wela wilo nexweş. Wilo nexweş hate pêşiya te. Berê te li malê bû ji ber. Erê wela berê min malê bû zêdano ez anîm. Rast e. Hezkirina herî rast navbera dayik û bav de ji xwe ev e yanî yanî çiqa dûrî hev bin ser hevdû nexweş dikevin û nêzî hev jî bin heta keç û xor jî navbera wa de geş dibin. Yanî tifaq her her tifaq yanî ji her du ciha dest pê dike hem bav jî hem dê jî yanî min jî ji ber wilo ev pirsa xwe ji te kir. Belê wela hal e hal û meseletê min wî jî ev in. Û got ew dûrî te bê tu çi dikê? Ez jî çi kim ca salekî çû Libnanê jî wela dev ji min qera. Çi bi te re çêbû wexta ew dûrî te bû? Vê ca wextê min re diştexilîm digot jarê evdê talî emrî te bi çolaka dî ez digirîm ew jî digirî bi Quran. Xwedê Teala we ti cara dûrî hev neke. Xwedê em dûrî hev neketine rastî. Înşallah. Em çûne em gelek dewletan jî em bi hev re diçin. Erê. Erê bi Xwedê. Ji xwe em gelekî kêfxweş bûn. Ez hinekî ketime navbera te û bavê Nûşeng de jî. Ew jî yanî ji tifaqa we, ji hezkirina we. Elhemdulillah. Ez gelekî kêfxweş bûm bi gotinê te yê te ayîne ser ziman. Tu bixwazê di dawiyê de tu çi ji dayikê me re dibêjê, ji xwe berê me li demsalê ye. Meha Eylûnê gelekî dayikê me diwestihên hem mûneta çêdikin Hem jî karê ku kirî jî heta roja îro jî ew kar berdewam e. Ji bo wa dayika çi dibêjî? Ji bo yî mûneta, ji bo yî dayika çi dibêjim? Saeta xweş û çi zarokê xwe re bikin, ji mala xwe re bikin ne poşmanên. Û hûn jî ser çavê min hatîn û gelek silavê min jî ji dayikê şehîda re hene û dayikê gerîla re. Û em taba wa dinyayê de wa gerîla jî em ji bîr nakin. Bi seda hatine cem min çûne digotin em yadê. Ez dinyayê de we ji bîr nakim. Wallah. Xwedê ke çikin em hebûn li vir bûn çûn heta niha ez bi xwezî ji xêra Xwedê re careke dîm ew dîtibane. Me ne di ber me de dikirin. Wallahê hinek hatin ha li vê dê nizanî û deriyê me vekin. Quran. Min çû derî ji war divekir û digo goya dê vê cem tu ji war tanî min kenzê çile ji war dikirîn. Dilê min bi ve dima min digo va dev ji ahlê xwe û malê xwe berdane. Ji bo me di veda re derketine. Divê keda wa jî winda nekê. Heta em sax in em jî li pey vê rê ne. Em dev ji wan naberdin wallah. Înşallah heta dayikê dayikê weke te jî sekinî bin Xwedê çi ji wan re jî kiribe ez ne Gerîla li ku derê bin ew jî zarokê we ne û rûmeta me diparêzin. Silavê me jî ji hemiya re hene. Ji hemû malbatê şehîdê me re jî em dibêjin malbatê şehîdê me taca serê me ne. Çi kesê li me bihsênê silavê me ji hemû re hene. Gelek spas. Yeko yeko ev nav nakim. Û saeta we jî xweş û xêr û silamet hatê. Û malî ava. Xêr û silamet herin. Merheba. Ehla û sehla ser Çawa yî? çava wê tu sax bê. Tu hinekî heyecan bû. Na na destê min ji xewlo dibin. Ez ji te re bigirim. Destê min ji xewlo dibin. Em karin heme navê te ji nêz ve nas kin. Navê min Minîfa Mihemed e. Oy ser çavê min ser serê min. Û gundê mala bavê min Şêbanî ye û ez li vir muqîm im Sîha Biçûk. Û zaroktiya min cem diya min bû. Gundê Şêbaniyê bû. Nêvî ereb bû nêvî kurmanc bûn. Em pênc keçik bûn û du kurik bûn. Û mîşeta me yanî baş bû. Diçûne pambûwa em dileyîstin. Me karê me li alî diya xwe dikir. Şoxlê me ev bû. Me bûk çê dikirin. Em diçûne bêndera dileyîstin ku baran dihat me savar dibirin me tişt dibirin me ji xwe re çê dikirin me dixwarin me bi zaroka. Ev bû şoxlê me yî zaroktî. Û em karê xwe yî mal dirabûn. Em her pênc keçik xwe mî mezin neqş çê dikirin. Ez diçûm carê min alî dikirin. Digotin digot tu alî û nakî. Keçê min digot ez alî Tenê ji hevdu dihesisî. Ji min dihesisî. Piştî ku ez berî wê elimîm bakirem digot te ka were alî min bike min digot wela ez alî te nakim. Te çi pas pêşî nedielimandim. Û bi Xwedê karê me pevre gelkî xweş bû. Û dayika me gelkî hizmet kir. Mîşeta me baş bû. Em ji xwe re dişixulîn. Elhamdulillah. Te got nêvî ereb nêvî kurd. A. Dayika te pêkhatiye ereb bû yan bav çawa? Na. Hûn di nav Nav ereba de em dieyşîn. Gundê me nêvî ereb û nêvî kurmanc. Belê. Yanî zimanê we hinekî Zimanê me bi ser we de jî çû bi ser me de jî dihat. Belê. Em bi ereba re jî dileyîstin û em bi kurmanca re jî dileyîstin. Lîstikê we te got herî wexta baran Herî ji xwe re me bûk çê dikirin, me dikirina bûk, zarok. Em bi miherka dileyîstin. Em ji xwe dileyîstin me baz dida, me em pey hev diketin. Em çavgirtîn gêl dileyîstin. Me pembû dibire mala. Me diveçirî û em divegerhane malî. Ev çika me yî biçûka dî. Yanî her keskî pembûyê xwe dibire mala? Her kesî pembûyê xwe dibire me dibire mala cîranê xwe em li hev digihane hev me diveçirî. Wexta hûn zarok bû? Wextê em zarok. Yeke ku zû neveçirîba dayika we dey nedikire we? Na. Ên em ne li cem dayikê xwe bûn. Em bi xwe bi xwe bi keçik digihane hev. Yanî we tenê diveçirî keçika. Erê. Em li malkê digihane hev dû me ji xwe diveçirî. We di bere çi digot? Stran bûn, çîrok bûn, çi bûn? Em ketina dayika ku li wê dêya xwe diya malê ji me re çîrok digotin. Erê. Wê çîrok ji me re digotin me pambû diveçirî. Belê. Şoxlê me yî dûr ev. Yanî hemû lê guhdar dikir wê çîrok. Em lê diveçirîn me pambû diveçirî wê çîrok ji me re digotin. Belê. Wekî dî karê çolê pembû. Karê pembû bi xwedê em diçûne darka. Û em diçûn carna şev me digerha. Em divegerhan me kom dikirin divegerhan me kera dikişandin. Şixulê berê ev. Ti şixulê dî nebû ev. Û ev şixulê me. Çend xwehê te bûn? Te got em pênc bûn. Pênc keçik. Em pênc keçik bûn û du xort bûn. Tu ya mezin bûyî, tu ya navberê bûyî ya biçûk? Ez ne ya mezin bûm, ne ya navberê bûm ya dûre bûm. Belê. Yanî dibêjin keçik ku hebin dayik ileh keçikekê ji xwe re dihilbijêrê. A. Ê û ev tişt çêbû bi we re? Xwedê na. Te got min ne qişlê nedielime min got belkî dayika te pişta te digirt. Xweha min nedielimandim min bi zorê xwe dibere dibir. Te xwe dibere dibir. Min xwe bera dikir. Te xwe elime. A ez jî bêhtir elmî min kenze çêkirin, min neqş çêkirin, min cil zarokê xwe biçûkatî re çêdikirin terzîka xerca. Piştî em mezin bûn me mêr kir. Zarokê me çêbûn. Min kurkek anî 11 keçikê min çêbûn. Xwe Teala emrê ya dirêj kir. Û dixwendin û em dibûne cenanê ax alemê em dişixulî. Elhamdulillah keçikê me xwendin û her yazdeha ba mêr kir ya biçûk ew maye îro xelata wê ew jî çû. Oy secay ser xêrê. Û rehme li dê û bavê. Yanî hûn bûne we kar kir we zarokê xwe jî hemû dane xwendin. Xwedê me bi şixul dane xwendin. Xwedê ez çûme avdaniyê. Ez çûme Eşêfê. Ez çûme Pambû. Min zarokên biçûçik bûn min şûşa xwe dî dikirin, min qenîna xwe dî dikirin û em çûne şixula. Û elhamdulillah niha her yekî serê me bû bilind e. Elhamdulillah. Şükür Xwedê hemû xeber nehatiye ser wan. Û hemû bi mêr in, hemû bi zarok in, yek maye ew yek jî îro xelata wê ye. Me jî xwe gihan me got berî ew jî here me bi sere çê. Xwe carî ser xêrê bê. Wey rehmet dê û bavê me. Ji xwe te got wexta em dişixulîn me zarokê xwe jî hemû dane xwendin û mamoste û hemû jî Wala ê bûne mamosta bû mamosta. Yek jê bû mexberî çû mêr kir. Yek jê. Xilas kir xwendina xwe fîzya û kîmya xilas kir wê jî mêr kir ma rûniştî. Yanî her kes kî gihane merhekê û mêr kirin û çûn. Û me çiqasî tu kêfxweş î. Te xwe bi zor elmen de neqşa û xerca. Çiqas serên bûa bilind e. Bêjin dayik yanî çiqa kedê bidê dawiyê de jî ronahî tê pêşiya. Yanî xebera me neşikandine. Saeta we xweş. Ya we xweştir. Çî dî me. Wekî dîtirê yanî niha di roja me ya îro de ji xwe tu li gundê Sîha biçûçkê. Ez niha li Sîha biçûk im û karê me heye em karê xwe dikin îro û gelek îro şixulê me giran e. Xelata keçikan me. Diya bûkê îro. Diya bûkê me û xwedê îro gelekî şixulê min zehmet e. Ez dilê te maç kim tu her hebê rebî. Ez gelekî bi xêrat nawe dikim û gelek silavê min ji milet tevdekî re hene ji. Gelê Çolara û di hevalê Moziya de. Ez gelek silava li dayikê şehîda û bavê şehîda dikim û saeta we xweş. Ser û çav nêşên. Em jî ser te dirêj nakin. Îro bi rastî tu jî karê te heye û em ji niha ve dibêjin secayî ser xêrê bê. Dayika bûkê jî em ser te Zêdeyî halo giran nake. Te her hebê Rebbî û hemû keçikê te jî û xortê te jî di ferehî û ronahiyê de û ti ser sereya timî keda te bi wan re dîtî jî em li wa pîroz dikin û te her hebê. Gelek spas. Gelek spas. Sax be Rebbî. Merhaba ji te re. Merhaba helo. Çawa yî? Xê te sax bî hazir. Xwedê ji te razî. Wey Xwedê ji te razî bî. Em karin heme navê te ji nêz ve nas. Navê me Emîna Cuma Ebbas. Wey ser çavê min. Çavê te hezar salî bî. Sax bî. Em xwişka xwe jî bidine naskirin. Merhaba. Helo. Çawa yî tu baş î? Baş im tu sax bî. Çawa yî? Bî Xwedê ji te razî bî. Heme tu jî. Silêman Husên. Wey ser çavê min ser serê min. Gelekî bi xêr. Em herine cemî kerem ke. Bê çi bê zê bê çi. Tiştê Ya dê em karin hê bêhtir te nas kin. Te li ku derê jiyan kiriya? Jiyan kiriya em li vê demê jiyan bûna. Li vî gundî, li gundê Sîha dî. Gundê Sîha bîrewer bû me hata vir em kemilî ne anî. Ne li wê de li vir kemilî me. Û me bi zarok û bi zilamê xwe û cîranê xwe û kul şewket bî cî. Em feqîr dibûn, em têr dibûn Xwedê Teala qedand. Elhamdulillah. A zilamkê min çû rehmetê û zarokê min. Xwedê lê bê. Min yê kurkê min ez xwedî dikirim hej me hene. Ev ma dê çi. Xweşiya çavê me yadê. Yadê dibêjin sîha mezin û sîha biçûk. Û ev jî niha îro mêvanê sîha biçûk. Ya biçûk in. Ha. Em karim heme ji te pirs kin. Çend eşîrê vî gundî ne? Çend eşîrê gundî ne. Hindî dil me mikî ne. Û Basiqlî hene. Û Elîkî hene. Û navê çe Seyîd hene. Macir hene. Yanî gelek hene ka dibêjî tu vir de hene. Kasikî hene xwe kasikî ne ya kasikî hene ka dibêjî. Ji mala Ebdulezîz Ehmed weke dibêjî eşîra wan e. Afirmayek. Ya dê çima navê bû Sîha? Sîha Bû Sîha ya ya mezin hatin kat navê de bû Sîha biçûk. Yanî ji Sîha mezin? A ji Sîha mezin hatin Ebdulezîz hat vir ava kir û zilam gelek ji cem xwe anîn vir gund de û ji gund hat ji xir ve dî hatin Sîha hatin li dinê ji ku hatin hemû gund de pê ava bû. Anî ne gund hemû ne Sîha ava bû. Na deh mal Sîha hatin li pey hatin û ê tirê ji dever hatin. Niha me gundê ji gunda ava bû. Ma wilo digot hevdû. A. Yanî ev eşîrê dê pişt re hatin. Ew jî a Sihil hatin, ji Xizne hatin, ji Qamişlo hatin, xweş bû. Sîha biçûk xweş bû. Digot Libnan pêşî digot Sîha biçûk Libnan e. Ke Libnan xweş bû. A hatê bînim ket navê elhamdulillah. Nîsa xweş e, ji ber xweş e elhamdulillah. Ya dê keda we weke dayîk, dewra we weke dayîk di vî gundî de çi ye? We çi kar tê de kir? Her kar tê de dike ya dê. Tu dikaribî hinekî behs kê ji temaşevana re? Me her heştê de dikir, me em çûna pembuwa, me nanê tenûrê çê dikir, me nanê sêlê çê dikir, me xwarin çê dikir, mêvan hebûn, weke dibêjê çûn û hatin hebû. A me her îş dikir wela. Heta em ketin, hatin me dibînim ketin çi halî de. Ti şixul nema me nekir û dergûş. Me diqeda elhemdulillah meşî. Îmamê çilo pê çikin. Em her necem. Xwişka xwe jî. Em karin hê bêhtir te jî nas bikin ji xwe tu ne li vê derê hatiye dinyayê. Dikaribî hinekî heme ji me re behs kir ji temaşevana re. Te çi kar kiriya? Xwedê em jî. Heta roja me ya îro heme tiştê werê bîra te tu bênê ser ziman. Êm jî çar zarok, du kurik û du keçikêm hene. Êm nî mezin nexweş e. Xeswa min xezûrê min mir, xeswa min çikura min de bû, zilamê min şixulî ez tenê bûm. Zilamê malê û pîreka malê ez bûm. Ez şixulî min nan çêkir, mêvan bûn û ma qur nexweş bû, min dibire textor û ez dihatim. Yanî himlê min jî giran bû. Wekî dî Tirkê bi xwedê zilamê min çû Şamê min pê re çûn 10-15 sala min li wir man. Piştre min hatin zilamê min niha çûye Kurdistanê dişixulê. Kurkê min nexweş e û keçikê min her duka mêr kiriye. Ez û kurik li mal in. Niha tu kurkê xwe tenê Ez û kurik û keçikê min li cem min e. Ew jî weke dibê zarokê na dev ji berda hatiye cem. Wekî dî Tirkê elhemdulillah wî diqedihê. Yanî tiştê di vî gundî de te karê got te kirî ji xeynî wexta tu çûyî Şamê. Weke cîrantiya gund, têkiliya te û dayikê gund Xwedê hevdû re têkiliya min û çawa ye? cîranê min jî em gelkî pev re mebsût in. Em çine cem hevdû ew têne cem min. Êm zilam nîne exlebe ew têne cem min. Belê dibêjin mala dayik tê de bê civatayê jî hemî dayik in yanî. Tên reheta wan reheta xwe distên li cem dirûnin. Kes zilam nîne kurkê min nexweş e li xurfekê û em li hewşê dirûnin em li hundirû dirûnin em ji xwe re heta xewa me têm dirûnin. Em selfa ji xwe dibêjin. Filan kes alo kir me nan çêkir me avê sibê min tenûrek nan çêkir. Yanî hûn behsa keda destê xwe dikin. Belê. Ka hûn çi şixulî dikin? Em çûna şêfa pembûwa wela me werze dendik weşandin, me ka kişand, sewalê me hebû. Bes ev çend sala weke dibê dinya nexweş bû Xwedê hemû tişt me firot. Zilamê min jî ne li vir ez tenê me. Xwedê qewetê bidê te. Saet xweş. Yadê. Em dîsa hatine cem te. Ji xwe me pirs kir ji bo weke civatê wey roja îro de. Wexta civat çêdibin. Te dî civatê berê wê îro em bidine ber hevdu em karibin ji te jî pirs kin. Ew civatê berê hêl vî gundî weke dem û dewrana wexta dayikek diaxivî diştexilî dayikek êdî hemû lê lê dihisandin. Berê civata wey îro hatiye guhertin weke xwe maye çawa civata wey îro çawa ye? Walla civata me îro noka ya berê ye. Civata hingî xweştir û ya îro ne gelek yanî 101 çê cem hevduanî dernakevin. Yanî ziyaretê we jev re kêm in. Kêm in kêm in anî gelek. Ha ma çiqas neçûne cem hela diya aras. Belê. Niha ji xwe got jî got zilamê min ne li mal e û kurkê min jî nexweş e û dayik têne cem min. Her cara çûme cem va ew zane nexweş im nema kar min derkem wellahî. Heyveke min kelaş im wellahî. Qisme saxiya we divê û tiştekî ji bixwazim. Yanî hûn nema çine cem hevdu jî. Na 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 got Xwedê neke nexweşîk bê nexwe min. Xwe tala nexweşiyê nedikir. Nego her hev mirov misahirê hev bê nexwe ama va ev heyvekî bêtir çi bû. Sê heve jî nehatişme mala wan. Hatime mala. Na wala neçû. Ya dê civatê we yê berê çawa bû? Ê berê xweş civatê berê pîna pîreka dirûniştîn. Carê diya me digot na pîrekê mezin rûn got hûn cewab aqil bîn. Yanî tecrûbê xwe ji wa bigirin. Aqil bîn ê gine cêle ew nê ew nê aqilê we nebî. Lê pîrekê mezin tiştekî li behsênên û lê bi aqil bin a. Diya min ji me re digot. Cem li helmetê mezin dirûniştin. Erê. Ew tecrûbeyê we ji wa dayika girtî. A me ji wa girtî. Hûn her zarokê xwe jî dibêjin. Em zarokê xwe jî dibêjin. Em bê berî halo bû berî halo bû. Em jê ku ji xortan re behs dikin û em ji keçikan jî ve behs dikin. Elhemdulillah. Elhemdulillah xortê me jî li wa gora wa ştexaliyê me baş bûne. Keçikê me jî cem camêran ew jî baş bûne. Li gotina ştexaliyê me ji wan digotin. Elhamdülillah serê me guhal dayî. Elhamdülillah. Ya dê ji xwe deq jî ser aniya te ne. Ev na deqa. Diranê te jî zêr e. Em karibin pirs kin yanî emrê ve çiqas e? Ma emrê ma diya min çêkirin. Ev na bû şanik di navê çilo çêbû. Belê. Rehmetiya diya min çêkirin. Ma Xwedê lê bî. Miriyê te jî. Heyvok jî ser aniya te. Erê heyvok. Ha. Ew wexta çê dikirin. Berê wilo bû deq bûn. Xwesteka te bû dayikê li te kir. Na wala diya min bû. Erê. Diranê zêr jî ji xwe. Diranê zêr zilamê min ji bir diranê zêr çêkir. Belê. Diranê xwe çiqas te çêkir? Çiqas jî hingî bi heft wereqa bû. Heft wereqa hingî. Ne îro bû. Zêrê eslî ye. Zêrê eslî lîre çikan. Erê erê. Çêkir ji min re. Xelata wî bû te ve. Na na ji xwe got kêfa min diranê zêr re tê dan kîm zêr danî. Hingî hej min dike kirêvê te yî şevîq. Erê yadê. Destî sax bê. Sax te saxtir re bî. Saxtir bê. Yadê dibêje civatê me berê civatê me hatiye guherandin. Ew civata berê dayikekê. Ew nexweş e wilo nikarî herê devera cema dihata cema feqîrên havê ce got meşê bêhnayê çikî. Bes der û cîranê me em çine cem hev du. Diya nûşem şevê dîl cem me bû, mêvanê me dihatin, yanî civat digeriha. Ê karibê wê çê cem hev dû û feqîrî ew nexweş e nikarî herê cem kesî. Der û cîranê me em gelkî ji hev re qenc in. Weke proja we di vî gundî de te dî dayîk cerê wextê lev dirûnin. Yanî îsal me vî karî kir, me sala çûyî me hinek kêm hişt. Ew civat ser vê dirawestê ji xwe te got ji xwe re diştexilin behsa. Niha wadê mûneta em ê bacanê reş e. Ka hûn ê bacana kirin, hûn ê îsota kirin, hûn ê filan tiştî kir em bêjin. Bêjin dayîk çav dayîkê dike belayê dikişîne. Em pîvazê kirin îro cîranê min çûn pîvaz anî ez jî çûme çolê min di kîse xwe anîn kirîn û ez hatim. Îsotê min hema ra me kirîn. Niha vê cebacanî reş em ê mekdûsa çêkin. Tiştê malê. Tiştê rojane û ji bo yê mûnete ya. Bamîna bacana em dixine qetre mîza de. Tiştê ji yekî werê. Û wekî di Tirkê heya dimeşê. Em jî dixwazin timî ji xwe ev tişt zindî bimînin. Civat yanî piçekî berê civatê hatiye guherandin. Em ji bo peydeviyê jiyanê jî hê ew tişt hene hê û lev dirûnin. Hê em lev dirûnin. Şêwra hevdu û nivî karê xwe jî dikin. Em ê siba zê nan çêkim cîrana me bê wela jî zê hevîr kim ji bo siba te re çêkim. Ez ê jê re nan pê vedim ez ê ji xwe re pê vedim. Niha cîranê min taqa danîne xetek dane min. Saeta wa xweş. Ji min ez deynim wa daye min xetek. Saeta wa xweş. Ya te jî xweş. Yani wextan bêjin gund û dayik wexta li hevdu xwedî derdikevin tifaqa gundê me jî. Hê tifaqa gundê me heye elhamdulillah. Belê. Ji xwe belam tişek kişand her me cem yadê jî. Ji xwe tiştê min bihîstî Tê rêvebiriya komîna gundî jî li vir de. Karibin ji te pirs kin yanî. Weke dayîk bi rastî jî dayîkeke temenê xwe yanî belkî te 60 sal jî kiriye. Emir dirêj bê inşallah. Yanî hê jî rêvebiriya komîna vî gundî dikê. Heta çiqasî yanî heta çiqasî tê Yanî kêfxweşî yan dayikê got ji bo ya vî karî dikê hûn karê xwe bi hevdû re dikin yan jî baş qey çawa ye? Gerek gaza ji min nekin weke dibêjî tiştê ji min hat min bare kir te ez dîtim weke Heta niha jî di ser karê xwe ye. Karê xwe tişm çê dibin han ha min re ştexilî ez hatime ji bo hatim hatim anîn. Serê xwe ra memnûn im. Yanî dayik in wexta ku nexweş dikevin yan jî Tiştin diqewimin, tên êşê xwe, derdê xwe ji te re dibêjin. Heta çiqasî tu ji wan re hel dikî? Heta çiqasî tu wan re alîkar yanî? Alîkar, tiştê ji qeweta min hat ji alîkariyê wan re dikim yanî. Saeta te xweş. Destê te sax bê. Tu bixwazî di dawiyê de tu silavê xwe ji kê dişênî, ji dayika re, ji temaşevanê ku li me guhdar dikin, li me temaşe dikin, kerem. Hevala tu mama re dikî û saeta xweş. Ji bo min rastî hem bi nerînê we, bi helwestê we, tiştê me tecrûbê xwe ji we girtî. Em dibêjin malî ava tu bixwazî dawiyê de. Saetî xweş, silavê min ji we timama re hene û saeta we xweş. Tiştê ji me bê em ê kin û tiştê ji me nehat jî saeta we tev deka xweş. Silavê min ji we timama re hene. Em jî kêfxweş bûn hem ziyareta ku me bi hevdû re me bi we re qedandî û em jî dibêjin malî ava. Û hûn her hebin. Gelek spas. Silav û rêzê hizkirinê ji bo yê hemî temaşevana. Bi rastî jî dema em têne gundekî em dayikê xwe re hem mijara çêdikin hem ziyaret dikin. Yanî gundê ku ji gundekî ava bûyî, gundê ku ji gundekî veqetehayî her dayikê me di wî gundî de kedeka herî mezin dana. Hem karê dest, hem karê çolê, hem alîkariya ku bi malbatê xwe re jî tenê malbatê xwe nehiştine û her dayikê me ev kar afirandine, bi nav kirine, anîne ser ziman. Em îro jî mêvanê gundê Sîha Biçûçik bûn. Hem dîroka gund jî dayikê me temaşevana dane nasîn li gorî derfetê di destê xwe de û li gorî me tecrûbê xwe jî dayikê xwe girtî. Sîha biçûk ji sîha mezin hatiye veqetandin û li vê derê jî bûwe sîha biçûçik, gundekî rast e, gundekî bi xêr û bêr e û bereketa gund jî heta vê rojê jî yanî bi rastî jî şînatiyê wê dayikê gotê de heta niha jî karê xwe zindî têne ser ziman. Em jî li vê derê gihana dawiya xeleka xwe. Em xatirê xwe ji temaşevanê xwe dixwazin. Em dibêjin heftiya bê cardî em ê li pêşberî we bin, niha jî bi xatirê we.